Prensîbê pêncê, Helsengandin û geşekirina giyanê. Pêdivî ye li ser me ku bawerdarên berdewam helsengandina reftarên xwe bikin. Heta çi rade em di ronahiyê de ne yan di tariyê de ne. Heta vê qonaxê şinama Yuhennay evî şêwazî êkser di nivîsîna xwe de bi kar înaye. Me gotibû têgehê Yuhennayê hinartî pê diaxivît reftarkirin di ronahiyê de yan di tariyê de. Behra pitir di vê qonaxê de wî diviya dopat biket ku wan Mesîh niyasîn. Paşî biçine kîratiya babetê dî li vî demî yê mifane bo jiyana wan. Van peyvan dibêjî di bi zimanekê nazik girêdayî bi têgehê xêzanê ve. Ez bo hewet nivîsim gelî zarokan çunku li ser xatira navê wî li gunehê hewe hatîne borîn. Ez bo hewet nivîsim gelî baban çunku hîn wî niyasin Ew jî destpêkê hey ez bo hewet nivîsim gelî xurtan çunku hîn li seriyê xirabkarî bi serê keftin. Min bo hewe nivîsî gelî zarokan çunku hîn xuyayê bav dinyasin. Zorbey şirofekarên perdoka pîroz bo ew e Yuhennayê hinartî şêwazî mecazî bi kar diînêt ê di vî babetî de. Merema wî bi şêwazekî binivîsît ku hemî astên wan yê têgehiştinê heta ku hêşta zarok in di baweriya xwe de bi Mesîhî. Paşî bo gencan, bo ewên di baweriya xwe de geşe kirîn û bi hêz keftîn. Ew dibêjîte wan min divêt her grûpek yan her kesek piştevaniya wan bim. Ji ber deng û basê digehiştîne wî sebaret astê werar û pêgehiştinê. Gotina xwe temam diket lê têgeha berfiretir dibêjît, Ez bo hewet nivîsîm gelê zarokan, çunku hîn babî dinyasin. Min bo hewe nivîsî gelî baban, çunku hîn wî nyasin ew ê ji destpêkê hey. Ewî ev riste dubare kir, xemse seb'e. Ewî ev riste dubare kir, ê di ayeta berî nûke gotî ji ber çi eve kir. Dibît êk ji egera bab zor giring bin dibît ew nimûneya wêneyê Xwedê bab bin û paşî axiftina xwe temam diket û dibêjît min bo hewe nivîsî gelî gencan çunku hîn bi hêz in. Peyva Xwedê di hewe de ya binecih e li ser xirabkarî hîn ser dikevin. Risteyên dil aram di her du parçen de hene. Lêborîna gunehan. Ew ê ji destpêkê hewe niyasî, hîn li ser xirabkariyê zal bûn, hewa ba bi niyasî, hîn bi hêz in. Peyva Xwedê di hewe de a kincî ye. Yuhennayê van peyvê di piştevaniyê û dil aramiyê dinivîsîn da ku du dil nebin. Dibît ew qonaxa tê de ev pêsyaret hizira me de bît. Erê, ronahiya Xwedê dilî wan daye, yê ku li ser tariya cîhanê bi ser dikevît, yan tariyê çavên wan kure kirîne û nehêlayne li dîv heza Xwedê bijîn. Ev e babetekê giring e bo di hizra Yuhennayê de lewma di nivêsar û nameyê di xwe de ezeran bû. Ev e me rast gihişte hizr û cêbecêkirinê çawa Pawlos nimûneyê cêbecêkirina evî prensîpê di jiyana xwe de ewî selmaniye. Ku nimûneyekê serkirdeyekî demê nama Fîlîpî nivîsî û gote wan, Ez nabêjim ku ez gehiştîme armancê, yan kamil bûm. Ev e pêçewane wî grûpê yê dibêjin em xirabiyê yan gunehan nakeyn digel Mesîhî bîn, divê bêne guhartin. Ez nabêjim ku ez gehiştîme armancê, yan kamil bûm. Lê ez bizavê dikem da wê çendê bi dest xwe ve bînim, ewa ji pêxemetê wî Mesîh Îsay ez bi dest xwe ke birîm. Gelê xişk û birayan, ez wisa nahijmêrim ku min armanc bi dest xwe ve îna. Lê ez tiştekî bi tenê dikem, tiştên çûyî ji bîr dikem û xebatê bo tiştên pêşiya xwe dikem. Ez bizavê bo armancê dikem. Da xelatê qazancê bikem ewê bi rêka Îsayê Mesîh Xwedê ez bi wî gazî kirîme silal. Û ramaneka dî dibêjît, Em hemî di gota rên berdewamêt Yuhenayê hinartî vê çendê dupat diket id ayetêt mexandîn. Dibêjît, Hindek zarok û hindek dî genc in, di baweriyê de û hindek yê digehîn. Lê her êk ji me çavê wî li jiyana wî bit û pel sengînît. Ji ber vê çendê prensîpê em ê dibêjîn, dûr ji astê têgehiştina me, em wek bawerdar bi berdewamî reftarên xwe pel sengînîn. Ka em di ronahiyê de in yan di tariyê de ne.